ده چارچوبaya kiryarê nijadperestî û şofînî ji aliyê grûpên çekdar lê Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Êdî wêneyên dîktatorê rejima behsa Iraqî Saddam Hussein li nava kulanên herêmê de belav bûne. Torên civakî yên xwecihê doh belav kirin ku grûpên çekdar yên li Efrînê her wiha Erebên li wê derê hatine bicihkirin, wêneyên Saddam Hussein bi camên otomobîlên xwe her wiha dukanên xwe ve dadileqînin ku beriya wê jî heman wêne li Idlibê jî hatibûn belav kirin. Li gor heman wêneyên ku hatine belav kirin, têde gotinên nijadperestî û sîvzazî ji Kurdan re wekû bazê Ereban û gotinên din hatine nivîsandin ku ew yek ji aliyê welatiyên Efrînê ve bi tundî hate rexnekirin û protestokirin. Ji aliyê xwe ve çalakvanên Kurd duh bi şiweyekê bilez ew wêne li ser torên civakî belav kirin û bi kiryarên binpêkirin ji raya Kurdên Efrînê re binav kirin. Ji bilîwekê ji dema derbasbûna grûpên çekdar û çand û huner û folklora Efrînê hatiye qirkirin û tunekirin û hemû navên kolanên bajêr û navên dibistanan her wiha navên qadan ji navên Kurdî ji bo navên Erebî hatine veguhestin. Çavdêr û şopîner dibêjin ku kiryarên wiha mebest jê guhartina nasnameya Efrînê ye û ew yek bi plankirî têne encamdan. Ji destpêka şerê sala borî û taroja weke îro li pêş çavên welatên Xwedî biryar û netewên yekgirtî her wiha rexistinên mafê mirovan binpêkirin di derheqê xelkê herêmê de hîn jî berdewam e û demografiya Efrînê roj bi roj tê guhartin bê ku sînûrek ji wê yekê re were dayîn. روش باش گهدار و بینرین رادیو آریباس لهر جهکی بن دم و کیف و خوشی به رادیو ریباس 102.3